Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û qasrên her ji wî Allahê re min ku Rabbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin, seyyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhî salatu vesselam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di rêya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê ku li pey rêç û şopa wan meşin heta roja dawî heta roja qiyametê. Gelê temaşevanên gelê xwişk û birayên hêja Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ji Qur'ana pîroz kitaba Rabbê alemê qanûn û nîzam û anayasa û destûra ku Allah Teala ji me re şandî em gihane sûretê En-Nazi'at. Sûretê Nazi'at ew jî li Mekkeyê nazil bûye 46 ayet in. Çima jê digotin Nazi'at? Nazi'at navê wan melaîketê ku rihê kafira wilo bi şiddet bi nexweşî Rihê wa dikişênin bi eziyet û şkence. Allah Teala qesem dike bi wa melaîketa Bismillahirrahmanirrahîm bi navê wî Allahê ku Rehman û Rehîm e. Rehman yanî li vê dinyayê rehma xwe li hemû kesî dike, çi misliman bin çi kafir bin ferq nake, nimetê xwe qenciyê xwe li hemû kesî dike. Lê Er-Rehîm roja qiyametê rehma xwe li bawermenda dike, xezeba xwe jî li kafira dike. Wennazî'atî xerqen. Ez qesem dikim bi wan melaîketê ku rih sitênin, rihê kafira wilo bi nexweşî û bi şideh û bi dijwarî rihê wa dikişênin. Û wennaşîtatî neştan. Û wan melaîketê ku rihê bawermenda bi nermayî, bi xweşkayî, bi sehlayî dikişênin. Melaîketê ku rihê kafira wilo bi şideh wilo bi nexweşkatî dikişênin navê wan nazîat û melaîketê ku rihê bawermenda bi nermayî wilo bi hesanî bi sehlayî dikişênin navê wan naşîtat. Û wessabîhatî sebhen. Û wan melaîketê ku li asîmana digerin, diçin û tên, nazil dibin bi emr û fermana Allah Teala. Û fessabîqatî sebqen û ez qesem dikim bi wan melaîketê ku rihê bawermenda dilezênin, dibine cennetê. Û felmudebbîratî emren û ez qesem dikim bi wan melaîketê ku Îş û karê ku Allah Teala kiriye bin destê wa de wî îşî pêk tênin emrê dinyayê yanî îş û karê dinyayê lev radigirin. Haydî ez qesem dikim bi van melaîketa ku gelî kafira muheqeq hûn ê piştî mirinê werine saxkirin, hûn ê sax bibin. Êdî kengî hûn ê sax bibin? Yewme tercufur-racifetu Ew ê roja ku wê hejandina ewil wê bihejê yanî bi pifkirina Îsrafîl ku Îsrafîl cara ewil pif kire sûrê ew ê bihejê her tiştê ser wê erdê û tetbe'uha radîfe û êdî radîfe ya pey wê re. Piştî pifkirina di duwa bi 40 salî, piştî ya ewil bi 40 salî êdî pifkirina di duwa wê çêbibê. Û êdî wê ya bi pifkirina duwa re wê mirî ji tirba xwe rabin. Qulûbun yewmeizin wacifetun hinek qelb wê rojê de a bi tirs in. Absaruha xaşi'etun çavê wan wilo rezîl û û riswa û bi tirs in. Yeqûlûne dibêjin A inna lemerdudûne Yeqûlûne dibêjin evan kafira Dibê hûn henek û tinazê xwe dikin. A inna lemerdudûne fil hafîretî. Ma em ê ji tirba xwe piştî mirinê careke dî qey em ê sax bibin? Yanî em sax nabin. Ev ê wilo. Got di dinyayê de henek û tinazê xwe kirin, Vê maqê em ê carekê dî ji hafîrê yanî ji tirbê ji qebrê rabin em ê sax bibin? Na, em sax nabin wilo dibêjin. Ha wana qelbê wa bi tirs bê û çavê wa bê rezîl û riswa û bê bi tirs bê. Aîza kunna îzamen nexîreten Ma qey wextê ku em bûna hestiyê rizî Jev hûrbûnî golo jev hûr û hêran bûne jev û felişîna ma qey em ê dîsa sax bibin. Êdî qal û dibêjin în qal û tilke îzen kerretun xasîretun. Yani dibê heger ku rast bê ji xwe ne rast a ji xwe vir a lê wele ku rast bê Wele naxwe ew vegereke xisar e, ji bo me xisar e. Em ê di wê, em ê bixisirin. Îdî Allah Teala dibêje fe innema hiye zecretun wahidetun. Ev pifkirina di dua ku wê pêre mirî sax bibin yek pifkirineke tenê ye. Wextê ku Îsrafîl yek carê pif kire sûrhê, feîzahum bissahîretî bi dest xwe re wê li ser wê erdê yanî ji qebrê xwe rabin wê hazir bibin. Feîzahum bissahîretî. Hel etaka hedîsu Mûsa. Ya Muhammed Gelo mesela Mûsa tu pê hesaye? Ma tu pê zanê? Gihaye te xebera wî. Tu nizanê va mêj te re bêjin. Iz nadahu rabbuhu wextê ku Rebbê Mûsa bakiriyê da bilwadil muqeddesî li wê nwala pîroz ew nwal Tuwan nwala Tuwayê Li wê niwalê bakiriyê da. Û çi jê re got? Wextê got nû pêxembertî jê re hat, ew û ehlê xwe wextê got ji Medyen, ji bajarê Şueyb pêxember vegeriyan îdî wê werê Misrê, êvarî dirê da ji dûr ve agirek dît. Ji malbata xwe re, ji ehlê xwe re got min li vê dê bisekinin, ka ez ê çime cem wî agirî. Ez ê rê jê bipirsim yan ez ê hinek agir, pilingek agir ez ê bênim ku em ji xwe re pê pêxin, em îş û karê xwe pê bikin. Êdî wextê ku hate ber wî agirî Allah Teala pê re xeber da. Got çi? Got Îzheb îla Fîr'ewne. Here cem Fîr'ewn înnehu taga. Evî Fîr'ewnî ji heddê xwe derbas kiriya, di kufrê de hed derbas kiriya. Yanî Firewn bûwe taxût. Ji xwe kafir kafir in, înkarê dikin. Êdî bi ser de jî wextê ku ew kafir ji xeyrî qanûnê Allah Teala qanûn û nîzamine ser serê millet çêkê, heqê hakimiyet û yonetimê û îlahtiyê û rebbîtiyê ji xwe re îdîa bike, ev jê re tê gotin kafirekî taxût. Yanî ji heddê xwe derbas kiriye. Êdî vî Firewnî digot ez îlahê we me, digot ez Rebbê we me. Ji min pê ve tu îlahê we nîn in. Rebbê we yê herî bilind, mezin ez im. Yanî hûn ê emr û ferman û qanûn û nîzamê min hûn ê qebûl bikin ser serê xwe, hûn ê ji wan re îtaetê bikin. Êdî Allah Teala got ya Mûsa got here cem Firewn. Firewn bi we taxût ji heddê xwe derbas kiriye. Divê ku her tim alim warisê pêxembera jî ew jî li pey şopa pêxembera divê ku her tim ji taxûta yanî ji serok û mezina dest pê bikin. Teblîxê dînê îslamê divê ku ji serok û mezina re, ji seraya re, ji sultan û padîşaha re divê ku bikin. Ji xwe gava vana xwe rast kirin milet jî wê xwe rast kê. Wextê ku serok û mezin taxût bin, ji heddê xwe derbas bikin. Êdî tu ji milet re bêjî çi ye û tu nebêjî çi ye, milet rast nabe. Fequl jê re bêje, ji Firewn re bêje, hel leke Ma ez dawa te bikim îla en tezekka. Got tu xwe ji vê kufrê û şirkê tu xwe tahir û paqij bikê. Ez ê dawa te bikim. Got deqene tu ji vê kufrê û şirkê tu xwe paqij bikê. Were şahdebûnê bide bê la îlahe îllallah. Ji Allah pê ve tu îlah nînin. Tu xwe neke îlah ser serê vî miletê Misrê. Xwe neke Reb. Maluma Firewn got ez îlahê we me ez Rebbê we me. Wa ehdiyeke îla Rabbîka û ez hîdayeta te bikim bal Rebbê te ve fetexşa deqene tu ji Rebbê xwe bitirsê. Rebbê te Allah a. Êdî fearahul ayetel kubra Mûsa ew mucîza mezin şanî wî kir. Ji wan neh mucîzeya yek şanî wî kir dest û mar. Ku palê xwe tavê dibû mar û çengê xwe dikire paşila xwe de û derdixist weke heyvê şewq dida. Ayetê mezin şanî wî kirin jî lê fekezzeba Fîrewn Mûsa li virê quliban got tu virra dikê, tu ne pêxember î, ev tişta ku tu dikê ne mucîze ye ev sihr e. Û we asa û Fîrewn bêemriya Allah Teala bêemriya Rebbê xwe kir. Summa edbera pişta xwe vegerand, pişta xwe da da îmanê û yes'a û çû li ser erda Allah Teala fesadî kir. Li ser erda Allah Teala tuxyanî kir. Yanî qanûn û nîzamê xwe, hakimiyeta xwe ser serê miletê Misrê da meşandin. Vî Firewnî çi kir? Feheşera, sihirbazê xwe, eskerê xwe hemû kom kirin û fenada û bakir. Feqale got, Ena Rabbukumul A'la. Fîrewn bakir di nav koma însana de û sihîrbaz û esker û miletê Misrê de bakir got, Ez Rebbê we yî herî bilind û mezin im. Meze Firewn got, Ez Rebbê we yî bilind û mezin im. Herî bilind, herî mezin. Got, Ez Rebbê we me. Mana ez Rebbê we me çi ye? Reb ne bi mane yanî min we çêkirî, min we ji tunebûnê xuliqandiya, ne bi vê manayê digot. Reb maneke wê ev e, yanî yê ku hakimiyetê bike ser serê milet, qanûn û nîzam û yonetima li ser serê milet bike. Digot ez Rebbê we me, yanî ji qanûn û nîzam û emr û fermanê min pê ve hûn îtaetê ji ti kesî re nakin, ji Rebbê Mûsa re îtaetê nekin, ez im Rebbê we. Êdî feaxezehu Allahu Allah Teala wî girt yanî bire hilakê da behrê de xeniqand ew û ordiya wî û eskerê wî. Ev cezayê nekal el axîretî ev cezayê vê gotina wî ye dawiyê jî bû û wel ûla û cezayê gotina wî ye ewil. Gotina wî ye ewil got got ma elîmtu lekum min îlahen xeyrî ez bawer nakim ku ji we re ji min pê ve îlah ne we hebin. Û vê dawiyê jî got Ena Rabbukumul A'la, Ez Rabbê we yê herî bilind û mezin im. Allah Teala dibê ev cezayê gotina wî ye dawî got got ez Rabbê we yê bilind im û gotina wî ye ewil gotibû Ma elîmtu lekum min îlahen xeyrî, Ez bawer nakim ku ji we re ji min pê ve îlah ne we hebin. Mana vê çi ye gelî temaşevanan? Di her wextî de Ê ku ser serê milet dawa îlehtiyê û rebbîtiyê bike hey hene û hene. Lomanê hemû pêxember hatine ku dawa qewmê xwe bikin ba la îlahe îllallah va. Di her wextî de îlahê sixte hene, peyde bûne, rabûne dawa îlehtiyê kirine. Ji xeyrî Allah yê ku îlehtî ji xwe rê dîa kirine ji bo ku rabûne çêbûne, êdî pêxember tên dawa qewmê xwe dikin bê heyrik Werin bê la îlahe îllallah, ji Allah pê ve tu îlah nînin. Van îlahê sixte qebûl nekin ji xwe re. Allah bikine îlahê xwe. Kî ziddî qanûna Allah Teala qanûn û nîzamekê çêkê, ew xwe dike îlah. Gava milet qanûnê wî li xwe qebûl bike, mana ku yanî ew e ku milet wî kesî ji xwe re îlah û Reb qebûl dike. Tu qanûn û nîzamê kê li xwe qebûl bike, tu îtaat bike, tu mana tu îbadet ji wî re dike. Ji wan re tê gotin taxût. Divê wan va taxûta red bikin, înkar bikin. Allah Teala dibê wemen yekfur bi taxûtî, kesê ku bi taxût kafir bibe, we yumin billahî û îmanê bi Allah bêne, ha ew feqed istemseke bil urwetil wusqa, wî xwe bi wî benê saxlem girtiye ku la înfîsale leha, la înfîsame leha, qutbûn jê re nîne. Wallahu semî'un elîm. Inne fî zalike le ibreten limen yexşa. Muheqeq ha di va tiştê ku me gotî de îbret heye ji kesê ku ji Allah bitirsê. Yanî kesekî ku ji Allah bitirsê jê re ders û îbret hene. Yanî ey van îlahê sixta, ey va Rabbê sixta. Ê beriya we Firewn jî weke we dawa Rabbîtî û îlahtiyê dikir. Ser serê miletê Misrê qanûn û nîzam danîn. Allah Teala bê çilo wî bire hilakê, eynî wilo wê we jî bibe hilakê. Wê ezabekî bi ser we de jî êl. Eentûm eşeddu xelqen, gelo çêkirina we daha bi şidde ha? Emî sema'u yan asîman, yanî xulqiyeta asîmana daha mezin e yan ya we? Benaha, Allah Teala asîman ava kiriya. Refa'a semkaha, banê wê hildaya û fesewwaha û wê li hev weke hev kiriye bê eyb û bê qusûr û bê kêmanî. Wa agtaşe leyleha û şeva wê tarî kiriya. Wa exrece zuhaha rehniya wê eşkere kiriya. Wel arda ba'de zalike dehaha û erd jî peyra pehn kiriya. Wa exrece minha ma'aha wa mer'aha û ji vê erdê av derxistiye, ava wê derxistiya, çêriya wê derxistiya. Wel cîbale arsaha û çiya jî şiyandina, di ser wê erdê çikandina. Meta'en lekum ve li en'amikum Deqene ji we re û ji dewarê we re ji heywanê we re bibe xwedîkirin û meta. Feîza caeti tammetul kubra Wextê ku ew pifkirina mezin hat yani ya dua ew kengiya yewma yetezekkerul însan roja ku însan wê bêne bîra xwe ma sea Tişta ku kirî bê çi di dinyayê de heger xêr heger şer bê çi kiriya wê ênê bîra xwe. Ve burrizetil cehîmu lîmen yera û cehennem eşkere dibê ji ê ku dibînin re. Cehennem tê ber çav. Deyîdî fe emma men texa heçî kesê ku tuxyanî kiribê yanî ji heddê xwe derbas kiribê weke vî firewnî. Wa asere el heyate dunya û heyata dunyayê ji xwe re neqandibê tercîh kiribê ser axiretê fe innel cehîme hiyel me'wa cehennem cihê wî ya. Lê wa emma men xafe meqama rabbîhî lê heçî kesê ku ji meqamê Rabbê xwe bitirsê ji meqamê Rabbê xwe bitirsê yanî ji huzûra Rabbê xwe bitirsê bê ez guneha nakim, ez ê îmanê bênim, ez ê îtaat bikim, ez ê teslîmiyetê jê re bikim, ez guneha nakim, isyanî û bêemriya wî nakim. Û wenehen nefsa enil hewa û nehiya nefsa xwe ji xwesteka wê kiribê yanî nefsa te tişta dixwazê tu biya nefsa xwe nekiribê. A fe innel cennete hiyel me'wa Cennet cihê wî ye. Yes'elûneke anis-saatî Ya Muhammed, avana pirsa qiyametê ji te dikin. Yes'elûneke van kafira suala qiyametê ji te dikin dibê eyyâne mursaha Kengî ye rabûna wê qiyametê? Fîma ente min zîkraha. Île Allah Teala dibê ya Muhammed dibê ma qey tu çi pê zanê? Yanî behsa wê ilmê wê li ba te nîne, tu nizanî çima ji te dipirsin. Ti ilmekî wê li ba te nîne heta tu cewabê bidî. Îla rabbîke muntehaha Nîhayeta ilmê wê li cem Allah a, ji Allah pê ve kes nizanê wê kengî qiyamet rabê. Ya Muhammed wezîfa te ne ew e ku tu ji ware bê filan rojê wê qiyamet rabê. Wezîfa te ev e, înnema ente munzîrun. Înnema ente munzîru men yexşaha. Tu ditirsênî ê ku ji wê rojê hesabê wê rojê bike û ji wê rojê bitirsê tu wa hişyar dikê. Kaennehum her wekî van kafira yewme yerawneha watê ku dîtin ê bê qey lem yelbesû îlla eşiyeten ew zuhaha di qebrê xwe de em nesekinîne îlla êvarekê yan danekî êvar yan danekî bi ro pê ve em di qebrê xwe de nesekinîne. Yanî ev qa zemanê dirêj got qebrê xwe de mana, gava sax bûn û bi çav cehenemê ketin, ev roj dîtin yê bê qey em nesekinîne yan danekî êvar yan danekî bi ro. Û li qasî ji ware hindik tê hesêbê. Belê gelê temaşevan em ê di xêr xweşê de. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ve axiru da'wana enelhamdülillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangawaziya me herî dawî ev e hemd û pesn erzî Allahê Rabbil Alemê.